Doh roja duşemê gundên Çiyayê Lêlûn yên ser herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji aliyên çekdarên opozisyona Sûriyê û hêzên hikûmeta Tirkiye bi çekên giran hatin topabaran kirin. Ji derek ji gundê Basûfanê Efrînê ji malpera Rojavanê Wîzra ragihand ku doh roja duşemê hêzên Tirkiye û bi piştevaniya çekdarên grûpên opozisyona Sûriyê û grûpên radîkal gundên Basûfanê û gundên Çiyayê Lêlûn bi topxana û mûşekavêjan topabaran kirin û topbaran bi demijmêrên dirêj berdewam bûn. û ziyaneke mezin bi mal û milkên xelkê gundê navçeya Şêrawe û bi taybet bi dar û zeviyên çandiniyê ketin. Ji derê ragihand ku ew top ji aliyê Kala Samaan hatin ser gundê Basûfanê, ku hêzên Tirkiye li wê deverê an ku Kala Samaan ji aliyê bajarokê Dart Ezeve bingeheke leşkerî li ser Çiyayê Bereket ava kiriye. Her wiha wê ji derê ragihand ku ew topabarankerina gundê sivîlan metirsiyeke mezin li cem xelkê dirûst kir û bi taybet zarok û jinan. Ji meha Nîsanê de grûpên radîkal û grûpên opozisyona Sûriye û bi piştevaniya Tirkiye gundên ser Sînûra Efrînê ji aliyê Rojhilat ve her demekê rastî topabarana tên. û ew yek hat piştî ku Tirkiye sê bingehên leşkerî li parêzgeha Idlibê ava kirin. û di avakirina bingehên leşkerî de berdewam e. û bi zelalî berpirsên Tirkiye radikînin ku wê operasyonekê li ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê pêk bînin. Lawma diliv û tevgerê xwe de berdewam e. Herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê ji destpêka krîza Sûriyê ji aliyê çekdarên grûpên radîkal û opozisyona Sûriyê ve dorpêç kiriye. Bi tenê rêyek ji xelkê Efrînê re vekiriye, ew jî ji aliyê her du gundên Nibil û Zehran. Lê grûpên Şiayî yên her du gund kontrol kirine, her demekê rêya Efrînê û Helebê digirin û xelkê sivîl binçav dikin, ew jî ji bo berjewendiyên xwe. û di encam de xelkê sivîl dibin qurbaniya siyasetên wan. û ya herî dawiyê nêzîkî 300 kes ji xelkê Efrînê binçav kirin û piştî demekê serbest hatin berdan.